Kurdin serbilindin naxwazin bindestî. Em azadî xwazin divên serbestî. Êdî em hestan nêne rawestan, xençer bi destan divên Kurdistan. Kurdistana me ye lê li bin destê dijmin. Bi roz û rêzanî divê ku em derxin, êrîşe êrîş ey gelê Kurdan. Divê em bigirin bi zor Kurdistan. Gelek xweş û rind e, pak e, serbilind e, tev bajar û gund e, gelek dewlemend e. Dijmin pêda ser, divê herin şer, bi zor derxînin der, bigirin Kurdistan. Kurd şêr e, lê dijmin zincîr li mil pêçan. Gernas û mêrxas e, lê teng bûye meydan. Zincîr ba bişkîn, derkevin meydan. Bigirin em tola Kurd û Kurdistan.